Ji bo xemlandinê gencên vê serdemê ji zêr û zîv zêdetir bala xwe dane ser xişrên ku bi ta, pûl, morîk û mircanan tên çêkirin. Yekane xişirkara Dêrsimê bi xwe ji bajarê Mêrdînê ye. Fadîma Güneşa ku li zanîngeha Munzûra Dêrsimê dixwine bi çêkirin û firotina xişrên xemlê debara xwe dike. Ez Fatima ji bajarê Mêrdînê ji Nûşebînê me. Ez li wê de zanîngehê dixwînim 2 salê min li virim. Ev sêm ez vî karî dikim, karên xişên xemlê. Gerdeniya çê dikin, guhara çê dikin, bazina çê dikin. Gorî xwestekên merova em dîsa çê dikin, bazin, guhar, gerdeniya çê dikin. Rojê me wilo derbas yani. Ez ji bo jiyana xwe berdewam bikim û vê derbarê de ez dixebitim. Ew bi xwe jî derdora sê mehe bawayekî pisporane li vê dukanê dest bi vê pişeyê kiriye. Lê ji ber bajarê wê Mêrdîn bi hunera destan tê nasîn, her ji piçûkatiyê ve nexerîbe vî kariye û destê wê zû bi ser ketiye. Berînga me kar nedigir. Ez hatim vê derê min dîtin ev tişt berîn zaten çûçikayê ev tiştê hala çê dikirin. Yani zanî bû yani destê me sivik bi ser vî karî. Ji ber wilo ev tişt dîtin li vê derê jî sabitîm. Ji bo jiyana xwe derbas bikim wilo. Zanîngehên em çar xwehin em diçin piçekî zehmet yani li vê derê jiyana vir jî piçekî zanî her kes bêje. Zehmet yani li vir. Fadîma Güneş, guhar, berbazin, bazbend, gerdenî û xişrên rengareng bi guhtariya muzîka klasîk dihûne. Ji bo hûnandinê digel ked û xwîdanê wext divê. Ji bo çêkirina gerdeniyeke bedew kêmanî saetek mijûl dibe. Em hakê gerdenîkê çê bikin ji ber berî gom çê bikin ez morîkê xwe tayê xwe hazir dikim û pûlê gostê ve bikim. Ez hakê hazir bikim piştre em bihûnin. Kê çê dikim navbera saetek derbas dibe çê yani. Saetekê de çê dikim yani. Fadîma bi piranî li ser xwasteka kiryaran xişran dihûne û dinexşîne. Kiryar jî bi piranî xort û ezebin. Li gora mesref û keda dahî buhayê xişra xemlê jî diguhere. 5 lîre 10 lîre diguhere yani. Gorî öğrenciya jî yani piçekî tê nexwarê fiyatiya nekê. Wilo diçe yani. Çê bikim ez rojê 5 çê dikim. Cana jvanekî jî çê dikin rojê 2 jvanekî. Gorî dixwazin vanekî çê dikin. Nav ser vanekî vanekî çê dikin. Bêguman hem xwandin hem jî xebitîn ne karek asan e. Karê goz dikim bi rastî ev dilê xwe dikim ji ber wilo kêfa min gerekî jî tê goz tiştê halo çê bikim. Lê Fadîma ji vê rewşê ne bêzar e. Ew hem ji xwandinê hem jî ji pişeyê xwe hez dike. Bajarê Mêrdînê bi hunera destan û têlkariyê navdar e. Fadîma Güneşa Nisêbînî hem li Dêrsimê dixwîne hem jî bi çêkirina xişrê xemlê û firotina wan debara xwe dike. Serkanînce Rûdal, Dêrsim.